Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya Rojeva îro dergel ve me. Pêkanîna Komîteya Destûriya Sûriyê piştî gengeşe û danûstandinên demek dirêj hate ragihandin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di encama hevdîtina serokên Rûsye, Îran û Tirkiyê li Anqara diyar kir ku her sê welat gihiştine rêkeftinê. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres ev ragihandin piştrast kir û ev yek wekî encama xebata Neteweyên Yekgirtî û nûnerê wê ji bo krîza Sûriyeyê Geir Otto Pedersen bi nav kir. Ji aliyê xwe ve Amerîka, Îngilîstan û Yekîtiya Ewropa jî pêşwaziya vê pêngavê kirin. Ji aliyê Kurdan ve ev pêngav çawa tê nirxandin? ENKS ku di komîteyê de xwedî du endaman e û rêveberiya xweser li pêkanîna komîteya destûrî û proseya çareseriya siyasî çawa dinirxînin? Pirsa Kurd, mafên Kurdê çawa derbasî nav destûrê bibin an jî rastî helwestek çawa verin? Li gel mêvanên rojevîn îro ji stûdyoya me ya Nevendî, endamê Desteya Serokatiya ENKS Feysel Yûsif û ji stûdyoya me ya Qamişlo, Sekreterê Partiya Demokrat a Kurd li Sûriye El Partî Nesredîn Îbrahîm em dê bigirin dest û binirxînin. Em ji Qamişlo dest pê dikin. Silav kek Nesredîn. Pêkanîna Komîteya Destûrê hate ragihandin. Kek Nesredîn bi rastî bi vê pêngavê proseya çareseriya siyasî li Sûriye dest pê dike. Di destpêkê de silav û rêz ji bo te û ji bo mêvanê stûdyo jî li cem me û hemû bînerên Kurdistan TV. Bêguman yanî ev komîta destûrê di Belê Kurdistan 24 kek siyasî piştî sekinandina şer Belê Kurdistan 24 bibûre. Ev yanî komîte hate ragihandin, e'lankirin weka safqekê di nav dewletê Astana Tirkî, Îran, Rûsya ji bo sekinandina şer muqabilê ku Encûm Meclisa Sûriya Demokrat yan Rêveberiya Xweser pişkdar nebê di vê komîte hada. Rast e ev komîte yek ji encamên Kongra Sûdşîn e û ew 13 civînê Astana ê li pey hev çêbûne. Yanî destpêkê de ez karim bêjim yanî ev komîte weke ku ti hesp deynê pêşiya erebê. Yanî gereke berî her tiştî desteya veguhêz yanî hukum Heyet el Hukm el Întîqalî li Sûriya dest pê kiriba. Ew Heyet el Hukm el Întîqalî ew ê Sûriya bi rê ve biribane ji hemû alî ve yanî ji aliyê tenfîzî, teşrîî, qedaî ji hemû aliya ve û wî çaxî karîbû destûrekê wê destûra ha jî weka referandom istifta ser çêbibê. Di baweriya min de ev tişta ha Rûs destpêkê yanî di serî de Rûs ev tiştê ha bire serî û di berjewendiyên dewletên dagîrker ê Kurdistanê û taybet Tirkî û Îran rijêm jî di mesleha berjewendiya wê de ev gava hatiye. Ji ber vê yekê di va şert û mercên ku Sûrî tê de derbas dibe ev komîte hate ragihandin. Ev yek ji bo ku guftûgo bike li ser vê meselê şertên yan dema ku tê de hate ragihandin weke min got ev weke sefqekê ye di nav xelkên Istana her sê dewlet û Rûs û Tirka ji bo sekinandina şer di Idlibê de. Belê kek kek Nisredîn niha li gor li gor te destnîşan kirî kek Nisredîn niha her sê dewletên garantorên Astaneyê Rûsya, Tirkiye, Îran li hev hatin di vê çerçeveyê de kirin ew hûrguliyên gengeşeyên ku li ser Komîteya Destûrî hebûn di civîna Anqereyê de dibêjin ku me çareser kirin Lê evê pêngavê piştgiriyekî navneteweyî jî girt. Mesela Amerîkayê, Yekîtiya Ewropayê, Îngilîstanê hemiya daxuyaniyên piştgiriyê ji bo vê komîteyê dan. Gelo ev yek hûn vê yekê çawa dinirxînin? Bêguman yanî ev tişta te da xuyakirin yanî em bi xwe jî em pêre ne ku inu destûreke nû. Li Sûrî ji xwe ev yek ji armancê me yî sereke ye ku destûrek yanî eqdeke civakî, hevpeymaniyeke civakî nû çêbibê di Sûrî de. Bes li ser esasê ew armancê ku şoreş di Sûrî de çêbû. Li ser armancê ku netewa Kurd, gelê Kurd li Rojavayê Kurdistan, li Sûrî û hemû pêkhateyê dî Bibine şirîk di danîna vê yanî vê hevpeymaniya civakî destûrê de. Mixabin yanî tinha lê meyzênê yanî nîv rijêma, nîv jî opozisyona dikarê teqsîm bike li ser sê çar tewecihata yanî Minasa Mosko ye, Minasa Qahîra ye, Îtîlaf e, Meclis Wetenî Kurd ye û xeyrî wê. Yanî ji aliyê dî ve jî ew ê ku nûnerê yanî ê ê sivîl ê ku Umam Mitehîda danîna torê wê jî yanî di qenaeta min de yanî ew serkeftinê di gelek devera de li ser opozisyonê ya ku wilo mecazen em dibêjin di eskerî çêkirin îro qelena wê siyasiyen destûriyen jî dideynin. Ji bo vê yekê jî divê opozîsyon û bi taybet opozîsyona kurdî li xwe vegerê. Timeyzênê li 150 kesî rêjeya me gelekî kêm e. Gelekî Belê em dê werin girêdayî pirsa Kurd di vê komîteyê de. Rêz û îhtîrama me. Belê em ê werin girêdayî pirsa Kurd di vê komîteyê de Kek Nisredîn. Em derbasî stûdyoyê dibin. Silav Kek Feysel. Kek Feysel ENKS di komîteyê de du endamên wê hene. Hûn çawa dibînin vê pêkanîna komîteya destûrê? Spas ji te re û ji mêvanê te re. Êma yanî em wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji destpêka civatin ku li ser Sûriya çêdibe em tevlî bûn ji nêva di dua heta niha. Yanî Dema talî ji xwe mesela Sûrî timam ket destê dewleta de. Yani îro ev komîteya destûrî wextê li dar dikeve demek nû yani wê danûstandin ser seranserî Sûriye çêdibe. Em dibînin ev komîteya destûrî li gor hebûna yani Kurda tê de sê endamê Kurd di nav lîsta muaredê de di do jî ya civaka sivîl Ne li gor jimarê ku lazim e Kurd tê de beşdar bin. Lê temamen yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî bi serê xwe wek pêkhatekî Kurdî di nav de ye carekê, carekê jî wek di nav opozisyonê de, carekê jî wek îtîlafê endamek dî heye û civaka sivîl jî ji xwe berê heye. Em dibînin yanî çawa dan û standin her tiştekî dibê bi destxistinek em keribin ser ava bikin. Yanî biryar heta niha sê dewlet bûn ê got Soçî, Wek berî niha jî te got yanî Guterres û êdî û êdî piştgirtina wê kirin. Nema yanî ya sê dewleta tenê. Di vê dema ku niha kete nav destê nav kesê nav dewletî de û biryar hat girtin, ya ku divê danûstan ser çê bibê bi grûpê biçûçik re, bi êdî re yan jî bi UN re yanî wextê civata çawa em kehribin cih tê de xurt bikin ku mafê miletê me tê de bikarhatî bê. Ewa nerîna kurdî tevayî wextê ji Cinêva diduwa heta niha her dîkomentên ku hatî qedimandin ewna em karibin berdewam bin tê de em karibin dema gotê em ser kar bikin hebûna xwe têkiliya bi kesê navdewletî re bi kesayetiyên welatparêz û demokratiyê Sûriye, Elmaniyê Sûriye ku em karibin Sûriyek demokratî, Elmanî gelek netew em karibin Hevbendiya bi hevdû re çêkin, destûr ne tiştekî dîtirê ye, destûr demek nû dest pê dike. Kesek nikarê bêje deh ro ya deh heyv ya kaç qasî bes demek nû dest pê dike. Lê li gora baweriya we ev yek pêkan e kek Feysel nuha gava ku mirov li helwesta rejîmê temaşe dike, rejîm ji xwe dibêje ne komîteyek destûrî ya nû pêk tê, Dê destûreke nû pêk neyê. Ev komîte dê çaksaziyan, reforman di destûra sala 2012 a Sûriye de bike. Û dibêje ku destwerdanekî derve jî hebe em ê xebata xwe rawestînin. Ev helwesta rejîmê hûn çawa dixwînin? Rejîm ji ewil de dixwaze wek xwe bike. Yanî te kerem kirin û sê yanî heta niha 150 endam bes 50 endam dengeka 50 endam ê muaredê ji her wê dengek bê dimênê civaka sivîl yanî civaka sivîl jî erê kirinek. Ez dixwazim bibêjim yanî erê dibêjin destûrê 2012 lê dibêjin destûrek nû jî yanî wê biryara ku hatî standin. Bi her di aliye hatiye ji xwe yanî rejîm yanî destûra xwe 2012 û evê dî jî her yekî pêşniyarê xwe biqedimên ew reşbelek wê çawa biryar bê standin heger ya Tiştê her yekî pêşniyarê wa got bibê reşbelekek ya got bi dawî bê bi serektiya UN li ser wê bê sekinandin. Eva got niha îro bû yanî cara yekemîn e ji nêva di dua piştî wê wê rejîm rûnê ew bi muaredê re rû bi rû danûstandin li ser çêbibê. Heger ya rê ya destûra xwe daxê ser masê yan jî muareda bi kesê xwe bi dokumentê xwe bi tiştê pêşniyarê xwe daxin û bi talî de jî biryar tê de bê standin. Lê ew li ber çavaya rejîm her wextî wê bixwaze wek xwe bike, wê bixwaze wext bistêne. Lê eva dî jî wa ev piştgirtina ku heta niha jê re tê kirin ji kesê navdewletî re, ji va dewletê destdirêj timamî, em jî di nav re ku em karibin tiştê xwe bi kar bênin, çi di nav ya civaka sivîl de, çi di nav ya muaredê de, kesê welatparêzê Sûriya timamî got Sûriyak bira nû çareseriyek jê re bê vê grîza wê re bê kirin. Belê spas Kek Feysel em derbasî Qamişlo dibin. Kek Nisredîn niha James Jeffrey her îro destnîşan kir ku rêvebiriya xweser dê di Komîteya Destûrê de cih bigire. Lê ji aliyê medya Tirkiye ve jî tê gotin ku di Komîteya Destûrê de Hemîdê Deham El Cebra tê de cih digire. El Cerba ku ew jî ji rêvebiriya xweser e. Rastiya vê yekê çend e Kek Nesredîn? Yanî destpêkê yanî em dixwazin bersiva gotina berê te kerem kirî. Heger ji xwe em Kurd parçebûna miletê Kurd û Kurdistanê piştî sed salî ji Sykes Pîko û nêzîk bûya di 23 de Lûzan îro menatiqa ev deverê nifûz careke dî Bi hebûna va dewleta dixwazin li xwe behr kin. Yanî em gerek ji aliyê ku ew şert û merc, ew hêza ku îro pêşeroja mentiqê, nexşerêka wê deynê gerek em tê de çalak bin, xurt bin. Bi vî awayê ku komîta destûrî çêdibê yanî şer nesekiniya. Tewafuqat li ser tiştê bingehî yanî tiştê foq destûrî ê ku lev bikin ji bo ser wî esasî destûrê binivîsênin. Heta niha opozîsyon û rijêm rû bi rû danûstandin nekiriya. Heta niha 3% ji axa Sûrî 5 milyon însan di bin di siha rêvebiriya xwe ser de ne. Niha Efrîn dagirkiriya. Yanî li her defterê her devereke Sûrî, Tirkî destûra xwe tebqênê. Rêvebiriya xweser destûra xwe tebqênê. Aya em gihana destûrekê û vê komîtê çêkir, wê çawa referandomê istiftaa milet çêkin? Istifta wexta ku desteya veguhêz çênebê, hikûma întîqalî ya çênebê ji her du aliya, Bê aliyê taifî ne mumkin e ti karibê destûrekê yanî erê li ser bikê. Yanî ti di istiftayekê de wê biryar ji serokkomarê halî di Sûriya de wê derkevê. Ji ber vê yekê yanî heger ev ev destûra ku niha bi vî rengê ha yek terkîba wê Temsîla miletê Sûrî û şoreşa Sûrî weke tê xwestin nake. Temsîla pêkhateyê dî taybet Kurd ne maqûl e 150 însanî nisbeta me di do bê sê bê ji sedî yanî kêmtir bê jî li gor tiştê ku hene di nav de. Yanî di Yanî tu werê pênciyê dewletê 100% ê wê ne yek nikarê muxalefe bike. Ê opozisyonê ne weke hev in. Yanî Minessa Mosko ne weke ya Qahîra ye, ya Qahîra ne weke ya Tîlafê ye, Meclis Wetenî Kurdî ne weke Hersiya ye. Civata sifîl tişkî dî ye. Ji ber vê yekê ez ne dibêjim, ez dibêjim gereka em dibînin gaveke erênî ye lê temsîl û şert û mercê ku ev tiştê de Tê ragihandin pêk nehatiye. James Jeffrey tesrîha nû didê, yanî em şikere di lîqaatê xwe bi James Jeffrey re jî û bi Emrîkiya û xeyrî wa re jî em şikere dibêjin em dibê em weka. Mesela Meclisa Sûriya Demokratî em neketine emeliya siyasî de em fişarê û dextê dikin di vî alî de. Baş e kek. Ne kafî bû ku me bi hev re yanî teror şikand. Belê kek Nisredîn niha ji alî HSD ve jî hate ragihandin. Yanî li gora yanî girêdayî bersiva te ez vê pirsê dikim. Tê gotin yanî HSD dibêje ku ez ger di komîteyekê de amade nebim ew komîte nikarê temsîla min bike. Yanî çend kesên ku ji HSD jî di vê komîta destûrî de cih girtibane. Li gora bîr û bahweriya we dê dê destûrekî demokratîk derketibane û HSD dê bikarîbane bandorekî berfereh bike ku ev komîta destûrê bi awayekî baştir ji bo pejirandina pirsa Kurd helwest wergirtibane. Li gor damezrandina vê komîta destûrî Hesede jî bi vî rengekî lawaz tê de bê wê nikaribe bi ti encamên baş derkeve. Yanî berî her tiştî divê îtîfaqek rêkeftinek di tiştê sereke de bi opozîsyonê hemû aliyê xwe û rijêm re çêbibe. Yanî Sûriya welatekî demokrat e, Sûriya welatekî piralî ye, Sûriya welatekî nenavendî ye, Sûriya yanî welatekî pirlemanî ye, yanî ev tiştê ha tiştê bingî yanî tiştin îtîraf bi hebûna gelên Sûrî. Kurd, Ereb, Siryan, Aşûr, Tirkman, xeyrî wê yanî ji bo ku tu destûreke bi rastî yanî hevpeymaniyek civakî nû ava bike divê hemû gelên vî welatî, hemû pêkhateyên wê, hemû deverên wê, hemû aliyê olî ê wê Yanî hemû aliyê siyasî di riya kongrekî niştîmanî re yan jî opozîsyon xwe bike yek weke ferîqekî bi rejêm re bidê û bistênê. Belê spas kekê. Ji bo vê yekê jî yanî ji bo vê yekê jî dîsa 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 jî nuqteke tenê me ez bêjim dîsa jî di baweriya min de gelek wext neçûya. Kurd divê li xwe vegerin hemû alî. Berî her tiştî mala xwe tertîb bikin, li ser daxwazê xwe îtîfaq bikin, wî çaxî wê karibin rolekê bileyzin. Hesedel alîkî yan Encûmena Niştîmanî Kurdî Enekesel alîkî em her yekî li alîkî û belawela bi vî şêweyî bi vî şiklê ha baweriya me em nikarin encamên mezin û serkeftî bênin. Belê spas kek Nisredîn em vedigerin stûdyoyê kek Feysel. Endamên ENKS di komîteya destûrê de dê çi babetan zêdetir bînin pêş ew xalên ku ENKS dixwazê di destûra nû ya Sûriyeyê de taybet cih bigirin girêdayî mafên Kurdê çi bin kek Feysel? Endamê ENKS'ê yê ku di nav lîsta opozisyonê de ya komîta destûrî yanî em erê alîkî em serê xwe ne wek Encûmena Niştimanî Kurdî li aliyê dî jî em wek beşekî di opozisyonê de jî rêkeftinek me heye yanî ew xwediyê nerîne ku me bi opozisyonê re kirî em ê ber pê bidin em di îtîlafê de ne îtîlaf jî yanî xwedî bê ji wê nerînê re Em beşekin desteya tefawudê de daxuyaniya Riyadî di doya ku dibêje Sûriye welatekî gelek netew e, bi her mînesatê xwe Qahîra ye, Mosko ye, tensîq e, ê ku heyî û imza kirî li ser, em ber pê didin ku ew em timam wek ferîqekî heta yanî tiştê ku em biqedimênin ne tenê em bi serê xwe biqedimînin, em li wir jî bi alîkî bi ware li aliyê dî jî yanî em karin wek encûmen jî nerîna xwe. Û pey re jî em ê ber pê bidin û lo em dibînin ev komîteya destûrî çavdêriya wê na wek min berî niha jî got bi çavdêriya Umem Mutehîda ye Bederson û êdî ye. Em ê ber pê bidin yanî mebdeê yanî heta tiştê got hundir wê de hê wext e yanî wê çawa mûna gengeşe û danûstandin û ew tê de çêbibê. Lê em wilo bawer in ku ne yanî ê me nûnerê me du kes di yanî di hundirwê wê de ne yan jî yekî dî Kurd yan jî di duwê civaka sivîlyan êdî îro jî em behsibênin ê ku em wa bi hevdû re di îtîlafê de ê ku em wa bi hevdû re tefawdê de. Tiştê seranserî Sûriya demokratî ne mafê miletê Kurd, mafê miletê Kurd heger di welatekî demokratî di Sûriya de ava nebê, ilmanî, iqrar nebê gelek netew ne navendî, mafê miletê Kurd vê di nav de bê. Heger ev neyê biryarkirin careke dî Sûriyek bibê bingehek ji istibdadê û partiyek tenê hekim bike yan ahliyek tenê hekim bike, mafê miletê Kurd jî wê li ber bê bê kîja kêlika bê girantî jêr nîne yanî di welatek wilo de. Em şirîkê avakirina Sûriya wek dewlet Sûriyek nenavendiye mê ber pê bidin, Sûriyek demokratî. Berî niha jî wa hêdî hêdî proje tereh dibin di wî alî de ku em karibin giranîkê çêkin. Wê çiqasî ev dirêj bike, ev gengeşe û ev danûstandin û di kîja kêlkê de projeyê reşbelek wek berê Rûsa carekê qedimand, xêrî wa jî em wilo bawer in yanî pirsgirêkê ku çêbibin, ev kesê ku îro çavdêriyê dikin ew jî wê tedexulê bikin. Em wilo dibînin jî Ne em tenê ne di mesaheta mesela destûrê Sûriyeyê avakirî demokratî ewa ku em got Sûriye ku em timam şirîkê wê tê de û qebûl bibê divê ev xelkê dîtirê timam jî xwedî bin jê re û şirîk bin tê de. Hela naskiriye nîzam heta îro xwe dê pêş wek partiyek Be'es wek tiştê goberê lê ev ê dîtirê timam em bi hevdû re ê şirîkê ku bira Sûriya pêşeroj em timam bi hevdû re bin Û mafê miletê me îro jî tu werê gelek baş ji wana jî evê ku îro di vê lîstê de yan jî ev çarçewin ku em wa ê opozisyonê bi hevdû re piştgirtinê dikin. Em wilo zanin. Îtîlaf rêkeftinek me war heye iqrar dike bi hiqûqê miletê Kurd li gor tiştê ku heyî mînesa Qahîra nefsa wê ew jî dibêjê mafê miletê Kurd wek ê Ereb û êdî û êdî tirê ye. A Mosko wek Îrada şebî û êdî û êdî tirê tê de ew jî Sûriyek elmanî demokratî mafê miletê Kurd bi iqrar dike. Heta tensîx me wa bi hevdû re imze kiriye ser hiqûqê miletê Kurd. Hinek tişt hene naverok û dan û standin di wextê wê de wê li ser bê terkîba dewleta Sûriya ne navendiya wê ne wê bi çi rengî bê wê bi çi awayî bê. Wilo îro jî niha projeyek heye zêdeyî sed însanî heta kesin erebî nav û deng îro jî dibêjin çareserî ku di hundirûyê Sûriya ne Sûriyek ne navendî bê çênabê. Em ê ber pê bidin giraniya xwe timamî bikin lê em pê re jî dibînin ku miletê Kurd îro li cihê xwe li Kobanê, li Cezîrê, li Efrînê timam daxwazê wî îro wextê wî ye li Ewropa li cihê dîtirê derkevê hiqûqê miletê Kurd ji ber ku îro Sûriyek nû ava dibê, cemhûriyek nû ava dibê Ku em timam karibin dengê xwe em derxin hiqûqê miletê Kurd. Ev truhatê ku dibin Rojhilatî Ferat yan êdî êdî tirê me nedê ji bîr kirin ku qediya me qediya miletekî ye li ser erdê xwe qediya miletekî bi jimarê xwe ji piştî ereba miletê Kurd çawa bingehek çê bibê heta sibe istiftaek jî çê bibê ev kesê me koçberî li derve karibin vegerin êdî timam em ber pê bidin heger ne wilo bê em karibin Bingeha ku ew kes vegerin, teswît bibin, alîkarî bi ware bibê. Miletê me îro ribek melyon li vir e, ka bi dehhezara li Tirkiye, êdî tirê li Ewropa, em karibin wê bingehê jê re çêkin ku bira sibe hat ev emeliya siyasî şirîkatiya Sûriye. Em ne tenê heqê me di hundir wê Cezîrê, Kobanê, Efrînê de ye, heqê me seranserî Sûriye. Em şirîkê dewleta Sûriyê ne wextê dibêjin Yekîtiya Sûriye wek erd, Em dibêjin Yekîtiya Sûriya wek erd, ne ku em bibine Ereb, ne ku em bibin careke dîtirê tevayî partiyekê Sûriye ku em timam tê de şirîk bin. Em ê şirîkê Sûriya paytexta Sûriya bin û di cihê xwe de jî heqê me yê demokratî, heqê me yê netewî ê Kurdî jî bi kar were û di vê na de jî ez dibêjim gelek hene em wana em ê karibin tevkariyê bi hev dûre bikin. Kek Veysel niha di ev çerçoveya ku te xêz kirî, te formûle kirî. Di dema dawî de ENKS bi hêzên zilhêzê cîhanê re hevdîtinên wê dîplomatîk jî çêbûn li Rûsyayê, li Amerîkayê, li Ewropayê. Tu bi xwe di şanda Ewropayê de bûyî. Hêzên derve, bi taybetî hêzên ku îro di Sûriyeyê de xwedî bandor in jî, nêzîkahiya wan ji vê helwesta ve were çi ye wekî ENKS? Yanî heta niha yanî ev kesê navdewletî timam ji wa kesê ew ê diplomasî ne yanî guhdarî dikin her wextî dibêjin biryarê navdewletî em pê re ne bi kar werê do do pênc çar dibêjin pêkhatê Sûrî timam em piştgirtina wa dikin gotê de bi heq bin timam jî hûn karibin yek helwesta wa hebê di wêna de jî seranserî Sûriya pêkhatê Sûriya di nav re jî di navça Kurdî de di heremên Kurdî de jî hûn karibin yek nerîn hebê. Ez dixwazim di vê de tekez bikim yanî ême wek Encûmena Niştimanî Kurdî Yek rojê jî ji nerîna kurdî tevayî em derneketine. Her wextî jî em ji wan re dibêjin nerîna me wek nerîna kurdî tevayî em Sûriyek re ne navendî re ne demokratî re ne û em ji wan re vêna jî dibêjin ku divê piştgirtina me bikin. Her wextî dibêjin em dibînin miletê kurd mutefehim in lê em dibêjin divê mesela Sûriye seranser pêkhatê wê destûrê wê divê xelkê Sûrî kesekî bimênê bêmav em qebûl nakin. Û em timam pê re ne tiştê ku unsûrî bi hevdû re rêkeftinê ser bikin. Gelekî spas Feysel Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurd Sûriyeyê ku stûdyo tu mêvanê me bûyî. Spas Nusredîn Brahîm Sekreterê Partiya Demokrat a Kurd Sûriyeyê El Partî ku ji stûdyoya me Qamişlo tu li gel me. Temaşevanên hêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameya Rojavayê ro heta bernameyek din a Rojev her.